Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Buşra Hamid bi we re me di goşeya zanyariyên veşartî de. Guhdarên hêja em di xeleka xwe ya vê hefteyê li gundê Rûbariyan in wê Mamê Ebdilezîz ji me re hinek zanyariyê li ser navê gund û hinek kaniyan ji me re bidê xuyakirin. Destpêkê em xêrhatina te dikin. Xêrhatina wê dikin ser sera hatin, ser çava hatin, xêr sema ji wê de heta vê de zehmetê we kêşayê. Navê min Ebdilezîz e û ez ji gundê Rûbariya me. Û gundê me gundekî boş e û eva sala 48ê ev gunde hatiye avakirin xirbe bû. 18 mal hatine ji gundikê Şêxê Dîn gundikê Abasa gundê bi hê Ûsê bû rehmetî. Em ji wî gundî 18 mal sala 48ê heyva sibatê hatine Robariya avakirin. Di navê robaya weke ku camê birîn ho gotî me pirsî û me dengê alim kir dibêjin hingî di hewîdorê wê kanîna hewîdorê gund û xwe kanîna. Ev kanî em dibêjine vî gundî ev xirbe he û ev gire dibêjine ev celwa qelêş ev kanî reş e. Navê vê kanî kanî reş e dibêjin kanî reşê. A. Ev kanî ke ji xwe gelek kanî ewa ha jî va kaniya mizgeft û berê mizgeft û berê Şêx Reşîdê Şêx Mihemed Nûrî yê niho berê rimêlê Şêxdê Şêx Mihemed Nûrî bapîrê Şêx Mesûm ew di vî gundî de bû vî gundî de ew gund ewa ha mizgefta wa ye kanî mizgeft kaniya celwe belê ev kaniya celwe ev xwe navê vê dê bi xwe celwe ev celwe ev xirbe û ev girê ziyarete û ev xirbe û ev gund e ev de gund ev kaniya celwe navê celwa qelêç e. Nayê bîra kesî ev kanî neyî û nayê bîra kesî ev kanî çikayî jî. Me nebîstiya. Carê berê ji xwe vana ev gundê Omerka bû Robariya berê. Beriya heftê heştê salî wê de gundê Omerka bû. Gundê kê bû? Gundê mala Mistê Mişkê û Sêdînê Mişkê bû. Belê. Ew jî du cesê jî hatine tê de û jê bar kirine maye xiraba. Kesî netiye ew kanî çikehayî. Hema her wextê ev kanî hoa. Bo şew ava he cemidya xweş e. Eva ha kanîka mizgeftê ye, ev jî ewa ha li vê de ew jî kanîka. Û eva ha jî kanîka li vê de û va jî yeke. Ev çar kanî li vê dirê ne. Belê ev kanî hene. Heta niho jî ev kanî neçikayî. Û ha jî dera ha jî ew jî kanîka li vê derê. Di kanî ber vî çemê hane vê dikin kanîkê şivane dol vê dê ne. Kanîk vê dê sikira bi ciwa ew jî hê neçikaya. Kanîk miqabî kolê Rostema ew jî neçikaya, ew jî naçikin teqrîben. Ev yê kanî sereke ne neçikayna. Û kanî li gundê me bi xwe de jî kanî gelek hûn kaniya Remezên hebûn ho kirine bî avî dorawiya. Kaniya kaniya am ya gund am hebûyê ya vexwarin wa gelek xweş bûya gundiya bû. Xwedê ya 16 17 kanî robaye hene. Bice kanî sereke ku yê neçikayî naçikin ti cara ev yek raîsî ev yeka ev yeka û ev e jî û ev her dikê hinêne jî ev e dol vê dene jî we sikira bi co jî pişt girde wel wî aliya em kar her nîzikî wê jî bibin we bivê ev jek ji wê de tir jî ev ne ev neçikane. Va kanî xizalka beta heye li vê derê ganiya. Salna çikê salna naçikê. Te zanî kavilgamêş heye çar kanî tê de ne. Jî kavilgamêş wextekî ji xwe mintiqê de navî kavilgamêş e bes ewî camên hem gotî xetkî rehmetî Emerê Faris digot navê vî gundî berê xirab bajar bû. Ê kavilgamêş çar kanî tê de ne. Ew jî salna çikin salna naçikin. Xwedê mamo ev kaniya wextekî ava vê kaniyê anîne biniya robariyaya birine derbas kirin birine aqarê gêkê Selman bijin dirho kir wê dê pembû çandine gundiya robariya pembû ber av daya. Yani ji wê dê heta holê fitê heta vê ser 154 edet kete bin vê avê de. Niho jî erdê gundiya val vê de erdin bijin erdê ber ava celo teqrîbê heta sed çwarî ez karim bijme ta vada karê salê Qismek jê tê yê ku erdê xwe biçê. Heta îro niha jî a no jî destê gundiya de ne erdê avî ji xwe re yê ji xwe biçek pembû biçênê tê va sala hikûmetê pembû bi min heke nexwe jî hem dikine pembû. No ji xwe dikine avî dikine ev tiştê şînayê havînê yanî yê bikê waz yê bikê pembû yê bikê welê bikê tiştê welê biçê ji xwe re niho jî çêna niho jî ber hene. Ber vê avê hene. Ava ve gele boş e û şîniyê wê çê dibe jî gelkî çê dibe. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ya vê hefteyê ta xelekaka dî û hefteyek dî hîn bimîn di xêr û xweşiyê de.